Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. مو جيراني وانا بله بله او همه جیران منه تدبینی؟ الان کردیه کردستانیه بله Eş binirim not iş navê. ها؟ کرد de belaxش به وکلو؟ اذا باشا ورا وين تتخوزی او جی ببینه؟ يا Ama زلمه havalı ما yaptın جيبني ya. دواره وره البوم ازاده Albüme azada. امش سريده اللي بنر Seri dali biner. Nereye? Ava kiye? اف بافيويا Ev bavê wî ye. او باوی منه بله Bavê te ye. بله باوی منه Çıkar dike. باوی من؟ Erê. باوی من مامۆستایە بافيوي ما مستيا بله Tu kurê mamosteyî. بله اف جي دياويا Ne yapê te ye? کرد دیا منه Ha. تنابيني Nalo yüzüm جن جن نميرا Maşallah maşallah. Ne çıkar dike? ما مستيا دياوي دیا من جی مامۆستایە Ava kiye? او برای منه Birayê te ye. بله Ha işte çetir اف ha. برايويا برای منه اف جي خوشكاويا او جی خوشکا منه Ha. بله برجوانا Puçuk bu ne çağı ha? بله Vallahi kaşık bu ye. Yani kuşka te ye. خوشکا منه زاني خوشكاوي كان ساليا Çend saliye? خوشكاوي 15 ساليا برای من جی 17 سالیه Birayê te 17 saliye. بله برايوي 17 ساليا Ha nalı ku ne? خوشکو برای من He. li dibistanê ne xwendekarin خندكارن Normale. Bavê xwe mamosteye diya xwe mamosteyî bizin mele. اف جي بابيريويا Bapîra te ye. bapîrê min e Vay. Miriye? نا saxe Ay mala min ye. بابيريوي پێشمەرگە بوو Ah belli ye. Xorte ha. baş binêre baş binêre dibînî çendî xurte Erê wele. ne wek te Normale kalke min ne kalke te ye. êrê Tu ne çi ye? Cemî ki ye? ew jî pîrika min e پیراویە Pîraviye. He. Pîra te ye. belê pîrika min e Bana çıkar dikir. pîrika min kar nedikir lê bapîrê min pêşmerge bû belê Ha peşmerge ji kare. بەلێ کارە Bapîra te çi dikir? Yani tene peşmerge bu. na pêşmerge bû belê Allah Allah. وێنەیەکی پرکەڤنە Ere belli belli. rojda wêneyê bapîrê min wextê xort nîşawî bike بەلێ بەلێ Çend saline? ha li vê derê 35 saliye bapîrê min pêşmerge tu dibînî çendî xurte Erê wele. Tedit? Hortek çivan bu ye. Erê Başa. Bak ne? تخۆ دبینێ لە ew jî cîranê min e Vallahi Navî bawer hortek e. çivanım ha. Xort bibinin. Xort. Çavet te xaro. gelek ciwan e Erê wele. Gerek çivan ha. Namine te ye. Îroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Li Kurmancî du grûbên cînavan hene. belê Grûba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûnavan. belê Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê grûba duyan du ku devkartînin. belê Gava ku ez dibêjim navê te çi ye, hûn dibînin ku te di grûba duyan de ye. We fam kir? belê
Ez dibêjim navê min çi ye? Navê te çi ye? Navê wî çi ye? Gava keçikek be, em dibêjin navê wê çi ye? Ha. Me fehm kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me? Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fehm kir? Navê wî Wê. wê. Me ye. Ha. Me ye. Gava Rojda ku me ye. hevalê rast e. we, gava ku hevalê we lawikek be, Belê. an jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela Navê te wî, got, navê wê. navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê Rojda ye. Te gihiştî? Aha. Navê wê Rojda ye. Erê. We fehm kir? Belê. Fam kir. مو جيراني وانا. بله بله او همه جیران منه تدبینی؟ الان کردستانه، کدیه نوز. کردستانیه بله ايش بنرم لا تشنافه. ها؟ کرد بلاخش به وکیلو اذا باشا باشا ورا ورونا. تتخوزی هم جی ببینه؟ يا زلمه أما ما هذا بجيب يبدوني منه. يا. دوره وره ابو ازاده. Abime Azada. امش سريده اللي بنر. Seri de binler. Neri? Ava kiye? اف بافيويا. Ev bave viye. او باوی منه بله. Bave teye. بله باوی منه Çıkar edike. باوی من؟ Eri. باوی من ممستایه بافيوي ما مستيا. بله Tukurre mamustey. بله ابجي دياويا. Ne yapeteye? کرد دیا منه Ha. تنابيني. Ne oluyor? Yüz mü böyle جن bir hele? جن نميرا. Maşallah maşallah. Hep çıkar edike? ما مستيا دياوي. دیا من جی ممستایه Ava kiye? او برای منه Brayte. بله Ha işte çıtır ha. برايويا. برای منه ابجي خوشكاويا. او جی خوشکا منه Ha. بله برجوانا. Puçuk bu ne çağı ha? اره Vallahi kaşık bu ya. Yani kuşka teye. خوشکا منه زاني خوشكاوي كان ساليا. Çend saliye? خوشكاوي 15 ساليا. برای من جی 17 سالیه Brayte 17 saliye. بله برايوي 17 ساليا. Ha nalı kune? ها خوشکو برای من Ha. لدبستانی نه خواندکارن خندكارن. Normale. Bavê xwe mamosteye diya xwe mamosteyî bizin hele. ابجي بابيريويا. Bapîra te ye. باپیری منه Vay. Miriye? نا. ساخه Ay mala mine ye. بابيريوي بيشمرقه بو. Aa belli ya. Xorte ha. باش بنیره باش بنیره تدبینی چندی خورته Eri vele. aha ne vakte Normale kalke ne kalke te ye. eri Tu yine çiye. Cemvi kiye? او جی پیریکا منه بيراويا. Aa. Piraviye. He. Pirate ye. بله پیریکا منه Bana çıkar dikir. پیریکا من کار ندکر لی باپیری من پیشمرگه بو بله Ha peşmerge çıkare. بلي كارا. Bapirater şu dikir. Yani tane peşmerge bu. نه پیشمرگه بو بله Allah Allah. وينها كيف بيركبنا. Eri belli. رجدا وینه باپیری من وقتی خورد نشاوی بکه بلي بلي. Çend saline? ها لوی دره 35 سالیه باپیری من پیشمرگه تدبینی چندی خورته Eri vele. Dedit? Ortak çuvan bu ya. eri Başa. Bak ne? تاخذ بينا لبس. ها او جی جیران منه Vallahi Nabi hortek Bavare. çuvanım ha. Hort bibinin hort. Çavet de haro. گلک جوانه Eri vele. Gerek çuvanı ha. Naminate.
Îroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Li Kurmancî du grûbên cînavan hene. Belê. Grûba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, Ew. em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûnavan. Belê. Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê grûba duyan du ku depkartînin. Belê. Gava ku ez dibêjim navê te çi ye, hûn dibînin ku te di grûba duyan de ye. We fam kir? Belê. Ez dibêjim navê min çi ye, navê te çi ye, navê wî çi ye, gava keçikek be, em dibêjin navê wê çi ye. Ha. We fam kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî. Navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me. Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fam kir? Navê wî. Wê. Wê. Ha. Me ye. Gava Rojda ku me ye. hevalê rast e. we, gava ku hevalê we lawikek be, Belê. an jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela Navê te wî, got navê we. navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê Rojda ye. Tê gihiştî? Aha. Navê wê Rojda ye. Erê. We fam kir? Belê. Fam kir. Mane kurdî hebûname ye. Mani ne ye?